Dema we xweş be zarokên xweşik, zarokên hêja. Em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernameyê Kulîlkên Jiyanê. Belê zarokên xweşik, em ê îro bi zarokan re navê lawira nas bikin û bê ka zarok ji kîjan lawirî herî bêhtir hez dikin. Ka em bi hev re derbasî nav zaroka bibin. Roj baş zarokên xweşik. Hûn çawa ne? Baş in. Ez jî bi hêvî me hûn her dem baş bên. Zarokên xweşik em destpêkê we nas bikin. Navê te çi ye? Evîn. Te got navê te çi ye? Evîn. Evîn çiqas navê te xweş e. Emrê te çend sal e Evîn? 10. 10 sal. Tu dirê medresê? E. Sefê çend e? A çara. A çara tu jê hatî yan na? E. Gelekî. E. Her bijî Evîn, em werin cem vê xweşika din. Navê te çi ye? Teyûb. Teyûb? E. Teyûba. Emrê te çend sal e? 11. 11. Sefê çend e? A pênca. Her bijî Teyûba. Em werin vî aliyê din derbasî nava xweşikên din bibin. Navê te çi ye? Darîn. Darîn. Darîn emrê te çend sal e? 12 salî. 12 salî. Tu refê çend e? Refa hefta. Refa hefta. Em werin cem vê xweşika din. Navê te çi ye? Feraşîn. Feraşîn, Feraşîn çiqa navê te xweş e. Emrê te çend sal e? 12. 12 sal. Tu refê çend e? Şeş. Tu jê hatî? E. Kîjan branşî de herî bêhtir? Ziman. Ziman tu jê hatî. Tamam. Zarokên xweşik. Îro em ê navê lawira bi hev re nas bikin. Hûn lawira navê we nas dikin? Em ê niha vê dê Wêneyê lawira li cem min hene. Ez ê pêş wekim û em ê binerin ka û navê wan dizanin û ka her yekî li kur jiyan dike û xwarina wî çi ye. Tamam? Tamam. Em destpêkê em dest pê bikin. Ev çi ye? Pisîk. Pisîk. Ev pisîk e? Kî dizanê dengê pisîkê çêkê? Evîn. Ev pisîk e. Zarokên xweşik. Ev jî pisîk e li cem me. Ê niha Evînê dengê pisîkê çêke. Ka Evîn dengê pisîkê ji me re çêke? Her bijî Evîn, her bijî. Kê dizane li vê dê ev çi ye? Ev çi ye? Teyûba ev çi ye? Piling. Piling. Kê dizane piling li kur jiyan dike? Ha, de Feraşîn. Daristana. Li daristanê piling li ser çi jiyan dike? Çi xwarinê dixwe? Goştê lawran. Goştê lawiran. Zarokên xweşik. Ev jî piling e, li daristanê jiyan dike û li ser goştê lawirên din jiyan dike. Lawiran dikuje û goştê wan dixwe. Tamam. Li vê dê li cem me çi heye? Kî dizane ev çi ye? Kî dizane ev çi ye? Bêjin bêjin. Çêlek. Çêlek e. Çêlek li kur jiyan dike? Kî çêleka xwe dî dike? Mirov çêleka xwe dî dikin. Kî dizane çêlek çi dide me? Bêjin bêjin. Şîr. Şîr û çi dide me? Mast. Şîr û mast. Zarokên xweşik. Ev jî çêlek e. Çêlek çi dide me? Bi hev re? Şîr û mast dide me. Ev li vê dê çi ye? Req. Req e. Req li kur jiyan dike? Nav avê jî heye. Nav avê jî heye û nav nav giyayî jî heye. Her bijî zarokên xweşik. Kî dizane req yan jî kîso bi çi navdar e? Darîn bêje bi çi navdar e? Bi meşa xwe a hêdî navdar. Bi meşa xwe a hêdî navdar e. Zarokên xweşik. Ev jî kîso ye. Kîso bi çi navdar e? Bi meşa xwe ya hêdî navdar e. Li vê dê çi li cem me heye? Ev çi ye? Kûçik. Kûçik e. Kûçik çi xwarinê dixwe? Ser çi jiyan dik? Goşt û çi? Goşt û pisîk. Pisîka dikuje çi goştê pisîka dixwe? E. Her bijî zarokên xweşik. Ev jî çi ye? Me got ev çi ye? Kûçik e. Li vê dê lawirek gelekî xweşik cem me heye. Ev çi ye? Berxik. Berxik e. Kî dizane dengê berxik çêke? Evîn. Me. Me. Her bijî Evîn. Zarokên xweşik. Ev jî berxik e. Ka dîsa dengê berxik çêkin. Bi hev re bi hev re. Me. Her bijî. Ev çi ye li vê dê? Bizin. Bizin e. Bizin çi xwarinê dixwe? Giya dixwe. Di çi ku de giya dixwe? Çolê. Çolê. Şivan pezê xwe diberde çolê û giya dixwe. Zarokên xweşik. Ev jî bizine li vê dê cem me. Li vê dê hinek lawirên piçûk û xweşik hene. Ka hûn wan nas dikin gelo? Ev çi ne? Çêçik. Çîçik û mirîşk. Kî dizane dengê çîçikê çêke? Evîn. Qit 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 Her bijî Evîn. Evîn dengê mirîşk ji me re çêkir. Ev çi ye? Cewrik. Cewrik. Cewrikê çi ye? Ê koçik. Ê koçik e. Her bijî. Ev çi ye li vê dê? Ew jî berxik e. Ev çi ne? Berxik in yan? Ne berxik in. Çi ne? Karik in. Karikê çi ne? Ê bizinan e. Zarokên xweşik. Ev jî karikê bizinan e. Ev jî li vê dê lawirek gelekî xweşik ji me heye. Hûn vî nas dikin ev çi ye gelo? Ev hesp e. Hesp çi xwarinê dixwe? Giya dixwe. Zarokên xweşik ev jî hesp e. Kî dizane dengê hesp çêke? Hûn nizanin? Tamam. Ev li vê dê çi ye? Çêlek ev care duayê ser me re derbas dibe. Me got çêlek çi dide me? Şîr û mast. Zarokên xweşik ev jî çêlek e. Me got çêlek çi dide me? Şîr û mast dide me. Ev jî cewrik e. Ev çi ye li vê dê? Bizin. Kî dizane dengê bizinê çêke? Evîn. Me. Her bijî Evîn. Zarokên xweşik. Ev jî bizine li cem me. Ev çi ye li vê dê? Qaz. Qaz. Qaz çi xwarinê dixwe? Nan. Nan, nan û çi? Avê jî vedixwe. Herî bêhtir ji çi hez dike qaz? Dixwaze ji avê. Zarokên xweşik. Ev jî qaz e. Ev jî lawirek din nêv avê de ye xuya ye. Gelekî ji avê hez dike. Hûn vê nas dikin ev çi ye? Ordek e. Ordek ji çi hez dike? Nav avê. Dixwaze her dem nav avê de be. Zarokên xweşik. Ev jî ordek e. Ev çi ne li cem me? Pisîk. Pisîk. Cêlikê pisîkan e. Her bijî. Li vê dê cem e. Ev çi ye li vê dê? Elelok. Navê wê çi ye? Elelok. Kî dizane dengê eloka çêke? Bi hev re çêkin. Hûn dizanin? Evîn. Her bijî Evîn zarokên xweşik. Ev jî elok e. Kî dizane elok çi xwarinê dixwe? Ew jî çi hez dike? Avê, avê ve dixwe erê. Nan û giya, genêm, her bijî. Ev çi ne li vê dê cem e? Ev karik in. Karikê çi ne? Ê bizinan e, her bijî. Vê dê lawirek cuda cem me heye. Ka em binêrin ka û nas dikin ev çi ye? Masî ye. Masî ye. Masî li kur jiyan dike? Gerek wexta em masî ji nav avê derên ê çi lê werê? Ê bimri zarokên xweşik. Ev jî masî ye. Masî li kur jiyan dike? Nav avê de jiyan dike. Her bijî. Ev çi ye li cem me li vê dê? Kevok e. Kevok çi xwarinê dixwe? Genim dixwe. Kevok dimeşe yan fir dide çilo ye kevok? Difire. Kê dizane wek kevokê çi ke kevok çilo difire? Wilo her bijî. Vê dê jî lawirek gelekî xweşik cem me heye û nas dikin çi ye? Kêvroşk. Kêvroşk çi xwarinê dixwe ji çi hez dike herî? Gêzera hez dike. Kêvroşk li kur jiyan dike? Li çolê jî jiyan dike û li malan jî jiyan dike. Her bijî me got kêvroşk ji çi hez dike? Ji gêzeran hez dike. Zarokên xweşik. Ev jî kêvroşk e li cem me. Kêvroşk ji gêzeran hez dike. Ev jî li vê dê lawirekî gelekî bihêz e û nas dikin ev çi ye? Şêr li kur jiyan dike? Li ser çi jiyan dike? Goştê lawirên din, zarokên xweşik ev jî şêr e. Şêr li daristanê jiyan dike û li ser çi jiyan dike me got? Ser goştê lawirên din jiyan dike. Her bijî zarokên xweşik. Ev çi ye li vê tê cem me? Dîk. Dîk e. Dîk çi dike li malê wexta çi dike li malê? Wexta li mala bê. Dengê wê çi dike sibeha? Kî dizane dengê dîk çi ke? Evîn, evîn jê hatiye ew qasî dengê Ku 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 ku. Carek din, carek din, carek din. Ku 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 ku. Kî dizane wek evîn çêke dengê dîk? Ferajî. Ku ku ku. Dîk pê dengê xwe sibeha xelkê ban dike û xelkê ji xew ra dike. Zarokên xweşik. Ev çi ye me got? Dîk. Dîk e. Her bijî. Li vê dê ya herî dawî li cem me ma. Ev çi ye me got? Çêçik. Çêçik û mirîşk. Her bijî me got mirîşk. Kê dizane mirîşk çi dide me? Hêka. Hêka. Hêka dide me û ev çîçikê wê ne. Ne? Kê dizane dengê çîçika çêke? Tu dizanî evî? Na. Û nizanê. Me got mirîşk çi dide me? Hêka dide me. Zarokên xweşik. Ev jî mirîşk e, mirîşk jî hêka dide me. Her bijî zarokên xweşik. Û ji min re negot. Hûn herî bihtir hûn ji kîjan lawirî hez dikin? Ka Evîn ji min re bêje. Çêçik. Tu çîçika hez dikî. Yanî tu ji va hez dikî. Zarokên xweşik Evîn ji çîçikê mirîşkan hez dike ne? Em werin cem Teyûba. Teyûba tu ji kîjan lawirî hez dikî? Kîvroşk. Kîvroşk. Me niha wêneyê kîvroşkê jî ser me re derbas bû. Me got Teyûba ji kîvroşk hez dike. Em binerin kîvroşk. Me got Teyûba ji çi hez dike? Kêvroşk. Zarokên xweşik. Ev jî kêvroşk e. Teyûba ji kêvroşk hez dike. Her bijî. Em werin vî aliyê din. Em ji dolfîn hez dikim. Dolfîn, dolfîn li kur jiyan dike tu dizanî? Nava avê de jiyan dike. Nav avê de û li kur jiyan dike? Cihê ku sar yan germ? Cihê sar ew nav avê de jiyan. Erê û cihê ku berf lê hebe. Dolfîn nav avê de. Erê nav avê de jî û cihê sarê ku berf lê hebe. Erê tamam. Em werin cem Feraşîn. Feraşîn tu ji çi hez dikî herî bêhtir nav lawira? Ji pisîkê. Ji pisîkê hez dikî, niha wêneyê pisîkê jî ji ser me re derbas bû. Zarokên xweşik Feraşîn jî ji pisîkê hez dike. Hûn di waneyê xwe li dibistanê de jî hatîne? E. Tamam. Kî dizane wêneyan birismîne? Teyûba, tu dizanî wêne tu çi ji me re biresmînî? Keçikekê. Keçikekê, tê kê biresmînî? Yeka ser keyfa xwe biresmînî. Yeka ser keyfa xwe. Tu dizanî hevalê xwe biresmînî? Dernakeve xweşkayî. Der dernakeve xweşkayî. Tê keçikekê biresmînî. Ez ê niha pelekî û renga bidim te. Teyûba ê çi bike ji me re? Keçikekê. Keçikekê biresmînî her bijî. Zarokên xweşik ev jî pelek spî ye. Em ê bidin Teyûba, Teyûbayê çi bikê ji me re? Ê keçikekê birismînê û ev jî çi ne? Ev reng in. Tamam. Teyûba, tê dest pê bikê? Tamam, dest pê bike. Hinekî xwe nêzîk ke Teyûba, hinekî xwe nêzîk ke. Tamam, her bijî. Teyûba, dest pê bikê ji me re keçikekê birismînê. Teyûba tu rengê din jî bi kar nayînî? Va rengên din. Tamam. Zarokên xweşik. Teyûba çi ji me re diresimîne? Keçikek. Teyûba ev çi ye te resimand? Keçik. Tamam. Hûn jî dizanin weka Teyûba biresimîne? Tu dizanî çi biresimînî? Masî. Wexta tu li dibistanê diresimînî yan malê? Malê jî dibistanê jî. Tu çi diresimînî masî? Masî, keçik. Her bijî. Darîn, tu çi diresimînî? Tiştê ku ez fikrê xwe derdixim ez wêneya çê. Weke çi tu wêneya diresimînî? Weke çi? Wek masî, wek daristanan, wek ev dar tiştê wilo. Tu daristana diresimînî, tu çi li daristana de diresimînî? Ev ez heywanata ev lawran dirisimînim. La weke kîjan e ka navê wa bêje? Wek pisîka û kûçika ez dirisim. Pisîk û kûçik li kur jiyan dikin daristanê? Hinkî ji wa li mal in jî û hinkî ji wa jî daristanan dijîn. Pisîkê kî ji we heye li malê? We pisîk tune ne? Na. Tamam. Darî te got el daristanê diresimînim û lawirên daristanê. Evîn tu jî diresimînî? Tu kîjan wêneya diresimînî? Ez Xezalê. Tu Xezalê diresimînî? E. Tu Xezalê bi çi rengî dikî? Tu zanî rengê Xezalê bi çi reng e? Qehwe. Qehwe ye. Xezal çi xwarinê dixwe? Giyayî. Giyayî dixwe. Li kur jiyan dike cihê Li daristanê. Xezal jî li daristanê jiyan dike. Me got çi xwarinê dixwe? Giyayî. Giyayî dixwe. Rengê wê çi reng e? Qehwe. Qehwe ye. Her bijî. Teyûba te dawî kir? Ev çi ye? Keçik. Keçik e. Zarokên xweşik. Ev jî wêneyê Teyûba ye. Ka çepikekî ji Teyûba re bidin. Destê te sax bin Teyûba, her bijî. Ev jî wêneyê Teyûba ye. We got hûn jî hatîne branşê xwe dibistanê ne. Em herin ser depê û em binerin. Ka destpêkê ez nas bikim ka kîjan ji we hûn herî bêhtir kîjan branşê de jî hatîne. Evîn tu kîjan branşê de jî hatî? Ez di Kîjanî herî bihtir? Bîrkarî de, di ziman de? Di ziman de. Di ziman de jî hatî. Teyûba tê? Ez jî di ziman de. Tu jî di ziman de jî hatî. Em werin vî aliyê dên Feraşîn. Feraşîn, tu di kîjan branşî de jî hatî? Di bîrkarî. Tu di bîrkarî de jî hatî? Gelek. Em hin ha ser depê binerin ha. Em werin cem Darîn. Darîn. Çand û sinc û ziman. Çand û sinc û ziman. Çand û sinc li ser çi diaxivî? Li ser civakê diaxive, li ser civakê, li ser derdorê wana gişkî diaxive. Li ser civakê û derdorê. Tamam. Em destpêkê ji kî dest pê bikin em herin ser depê? Kî dizane? Em ji Evîn dest pê bikin. Em binerin. Evîn te got ez di ziman de jê hatîme. Em binerin ka Evîn di ziman de jê hatiye yan na. Evîn destpêkê navê xwe ji min re binivîsîne. Her bijî Evîn. Evîn ka mînakekî yan jî hevokekî ji min re binivîsîne. Te got tu ji kîjan lawirî hez dikî? Xezal. Te got tu ji Xezala hez dikî. Ka bije ez ji Xezala hez dikim binivîsîne. Ez jê Xezalan hez dikim. Ê hez dikim. Her bijî Evîn, ka çepikekî ji Evîn re bidê. Destê te sax bin Evîn, saet xweş. Kê dinê werê ser depê me re? Darîn, Darîn, te got kîjan de jê hatî? Ziman û çand û sinc. Ziman û çand û sinc. Ka ez ê çend pirsê ziman ji te bikim. Zimanê Kurdî de çend tîp hene? 32. 32 tîp hene. Zimanê Kurdî de tîp dibin du beş. Tu dizanî ew çi ne û çi ne? Tîpên dengdêr û tîpên dengdar. Tîpên dengdêr û tîpên dengdar. Tîpên dengdêr çend tîp in? Heşt heb in. Heşt heb in. Ka ji min re were ser depê tîpên dengdêr binivîsîne. Em jê bibin. Kerim bike Darîn. Darîn tîp navê xwe binivîsîne destpêkê û tîpên dengdêr binivîsîne. Darîn di ziman de jê hatiye zarok nû em binerin ka Darînê tîpê dengdêr nas bike yan na. A. Darîn. Tu dinivîsînî û bêje. A. A, E, E, I. I. Ev çi ne me got? Tîpên dengdêr. Tîpên dengdêr çend tîp in? Heşt heb in. Heşt heb in. Ev çi ye te kitiband eva dî? Eva U. O. Her bijî. Ev Ö ye, ev U ye. Her bijî Darîn. O. O. E. Me got çend tîp in? Me got heşt in. Ê ev bûn çend? Ev bûn Yeke din, yeke din wek vê tîpê heye. Tu dizanî kîjan e? Ê. Ê. Te ê nivîsandiye? Na, bes ew li vir tê. Ew li vir tê. Tamam binivîsîne. Ez li vir dilo bikim ê li vir tê. Tamam her bijî. Ka ji min re bêje ev çi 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 ne? Navê wa bêje. A, E, Ê, Ö, U, O û zêdeyên Tîpên dengdêr. Tîpên dengdêr zê binivîsîn. Tamam binivîsîne. Ev çi ne me got Darîn? Tîpên dengdêr. Tîpên dengdêr. Ka binivîsîne ev tîpên dengdêr in. Tîpên Bes deng. mamoste em tîpên ji bîr kirine. Te çi tîp ji bîr kirine? A, E, Ê, Ö, I, Ö, U. Ka bihejmêre ev çend tîp in? Ev yek, do, sê, çar, pênc, şeş, hîn Ö, I may. Temam. Me got tîpên dengdêr çend tîp in? Heşt heb in. Heşt heb in. Te di do ji bîr kirine wa jî binivîsîne. Ev çi ye? Ö. Eva din? I. I. Ev çi ne me got? Tîpên dengdêr. Ka zarokên xweşik çepikeke germ ji Darîn re bidin. Her bijî Darîn. Her bijî Darîn. Ka çepikeke din ji Darîn re bidin. Saet xweş Darîn. Darîn ji me re tîpên dengdêr nivîsandin. Kî li vê dê cem me ma? Teyûba ma û Feraşîn. Feraşîn te got kîjan branşî de jê hatî? Bîrkarî. Bîrkarî de. Tamam em herin ser depê û em binerin ka Feraşîn di bîrkarî de jê hatiye yan na. We çi di bîrkarî de biriye? Hevdan, kêmek û zêdek. We hevdan jê biriye? Tamam em herin ser depê û em binerin. Em vê jê bibin destpêkê. Kerem bike Feraşîn. Feraşîn navê xwe binivîsîne. Feraşîn, te got kîjan branşî de jê hatî? Bîrkarî. Bîrkarî de em bêjin deh komî deh dike çiqa? 20. 20. Binivîsîne deh. Zêdek. Zêdek. Deh. 20. 20. Zarokên xweşik çepikeke germ ji Feraşîn re bidên. Feraşîn di bîrkarî de jêhatiye. Gereçî xwe fer zarokên xweşik. Kî dizane strana bêje? Evîn û kiyê din? Kê din dizane strana bi Evîn re bêje? Û nizanin. Evîn. Te got tu zanî strana bêjî. Te kîjan stranê ji me re bêjî? Yeka ser kêf. Yeka ser kêfa xwe. Yeka ser keyfa xwe navê wê çi ye ka navê wê bêje? Ez jî navê ez ê qala xalê xwe bikim. Stran e? E. Tamam. Dest pê bike Evîn. Xalê min rûniştiye cixara xwe dipêçe Xuyaye derdî wî ye ji kezebê dihêşe Çavî diweste neçar maye bihêşe Tenê maye xalo kes halî napirse Tenê maye xalo kes halî napirse Xalo xalo ez qurbano Carekê bikene ew ne te halo Xalo xalo ez qurbano Carekê bikene ew ne te halo. Her bijî Evîn, çepikekî germ ji Evîn re bidin. Belê zarokên xweşik, em gihan dawiya xeleka xwe zarok no. Me got mijara xeleka me çi bû? Ser lawiran bû. Me got lawir nehene li daristanê jiyan dikin û lawir nehene li mala jiyan dikin û hinek hene li çolê jiyan dikin ne? Tamam. Zarokên xweşik, em gihiştin dawiya xeleka xwe hûn kêfxweş bûn? Mijara xeleka me li ser çi bû? Li ser lawira. Me got lawir hinek hene cûreyê wa çi ne? Li kur jiyan dikin? Li çolê, li daristanê û li mala û ciyek we ji bîr kir hinek hene li kur jiyan dike wek masî. Nava avê weke masî û çê? Masî, dolfîn, ordek jî di nav avê de ji avê hez dike. Belê zarokên xweşik em gihiştin dawiya xeleka xwe bi hêvî me bi dilê we bê li benda me bin di demeke nêzîk de bi xelekeke nû ka silav ji zarokan re bidên.